Li sala 2019 Şêladizê mezintirîn serhildan li dijî zolmê berpa kir. Berî sê sala û bi diyarkirî li 26 î meha êk ya sala 2019 torebûna xelkê devera Şêladizê wekî volkanekê peqî. Dilşêr û çavnatirsên Badînan hember baregayê leşkerê Tirkiya rawestiyan û peyameka tund gihandê. Mebest ji vê xwepêşandanê û serheldanê li dijî dagirkerên Tirk ew bû, bo derêxistina wan ji axa Kurdistanê, ji axa deverê ku çendîn sal e em şehîdan bi destên Tirkên faşil dideyn, xelkê me qesta deverê diket û çi rê nînin bo jiyana xwe ku bilî biçine çiyan gil û giyay bînin bo jiyana xwe. Lê dagirkerên Tirk bi teyaran topbaran dikin û me çendîn şehîd dayne. Em li vê rojê de dibêjine Tirkiya û PKK jî ji axa me derkevin we herdûka axa me ya dagîr kirî. Lewma em bûyne qurbanî vê çendê. Ji bilî ku devera wan mîna zîndanekê dorpêç bûye, di mawê borî de bi dehan hevwelatiyên sivîl yên devera Amêdiyê bûyne qurbanî şer û aloziyên deverên sinorî û çalakiyên leşkerê Tirkî di nav axa Herêma Kurdistanê de. Sinorên Herêma Kurdistanê nayêne topbarankirin, êkê ji daxwaziyên wan bûn. Wa dîsan ku xelkek êdî bê behir nebitin ji gundên xwe ku ev rûke neşên biçin gundên xwe, neşên biçine ser erdên xwe û milkê xwe. Hikûmeta Herêma Kurdistanê dişiya bi diyalogê li gel hikûmeta ku Tirkiye bigehine encamekî lê ew çende me ku em çaverê bûyn we nehate encamdan. We xelkekî zêdetir yê bêguneh ku ev rûke di nava zîndana de ne hatine destgîrkirin bi tometên cuda cuda yên bê binema. Derencamê mayîtêkirinên welatên biyanî û hêzên herêmayetî di nav Herêma Kurdistanê de giyanê hevwelatiyên sivîl bûyne qurbanî û berjewendiyên wan ji nav çûyne. Li demekî jî ku hikûmetên Iraqê û Herêma Kurdistanê bêdengî hilbijartiye, dengê birîna xelkê Şêladizê li sala 2019 gehişte hemû cîhanê. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihuk.